Min helbestekî kevn zû dinivîsandî yanî berî ev helbestê nûjen ez binivîsîn min wilo bi helbestê mewzûn qafiye dinivîsand. Ev helbest kevn e. Îja ez jî di nav penabera de li rastî dayikekê hatim. Dayikî botanî bû, xwîna wê şêrîn bû. Min got îja roja înê bû ez ê herim textor. Û bi rê dizmeşiya min dît wê ban min kir. Serê min dêşiya. Min jî min got xêr bû çi bû ban min kir û dayê derdê xwe got. Got û got hin merivê wê qey kad welat de henin cira wa nexweş in yanî erf û adetin wa henin dibêjin ê got kî perê wa pir bin bizinê wa pir bin qelenê didin qelenê jinê û got û nizanim yanî gelekî got. Min jî Min êşa xwe ji bîr kir. Min gotinê wê ji min re bû giring. Min jî gotinê wê ji dawî ez hatim cihê xwe û min kir helbest. Wekû helbestekî min çêkir. Ji helbestekî weke çîrokî yanî weke hevpeyvînekê Mûlo li hevdu anî. Ji helbest wilo yê. Rojek ji roja înê, roja xutbe û civînê, di germaya havînê. Dinya li min ker û lal bû, ne şêrîn ne jî tal bû. Ji ber ez pir nexweş bûm, pir melûl û negeş bûm. Nexweşî li min bû zor, min got zê herim textor. Hêdî hêdî ketim rê, di wêrêka xwenî berê dengik ber guhê min hat, got wa kurê min wa Ferhat. Min li kêleka xwe nerî, dapîrek li ber derî destê xwe li ba dike, hema gazî min dike. Min guherta rêka xwe û ez çûm gel dapîra xwe. Êdî ez çûm destê wê, silavek xweş min da wê. Emrê wê pir mezin bû. Lê di wexta xwe de çi jin bû. Di dev de çend diran mabûn, ê mabûn xilale bûn, riziyayî bûn. Di lingê wê pîlava qîr ji germî bûbû wek hevîr. Kirasê wê reş û şîn e, lê xwîna wê pir şêrîn e. Tu dibê qey ew ne pîr e, serxwe ye û pir jîr e. Min got pîrê ka bêje. Min te nedît ji mêje. Pîrê hinekî kenî, got erê erê ez benî, tu çi bê nan û xwê ye, ma qey tu kurê kê ye? Piştî çend gotinê xweş, bi gotinê pîrê bûm serxweş, got kerem bik mala dayê, tu bixwe keşk û çayê, çortan û çayê. Dema ez ketim hundir got kerem bike were vir. Wê da min avekî sar, her da min, min jî vexwar. Piştî têhna min şikest, pîrê rehetiya min xwest. Rehetî li min bû tirs, pîrê wê çi bike pirs. Ez rûniştim ser kursî û yekser wê ji min pirsî. Got ev dinya ma çawa bû? Min got çawa bû tiştek nebû. Pîrê sor bû wek agir, çav girt û dev vekir. Got çawa tiştek nîne? Ez dînim yan tu dîne? Tu ne mêvanê min ba, min ê bera te daba. Tu xortekî ser xwe ye, ne wek dapîra xwe ye. Binere kurê delal. Emrê min bû 80 sal. Rast e emrê min çûye lê bawerî neçûye. Baweriya min mezin e wek welat û hesin e. Nebêj ez penaber im, ez dapîra şorişger im. Min got te xêr e dayika min. Qey tê bike şerê min. Ka ew derdê te çi ne? Bêje kes nîne ez û tu ne. Pîrê awirik veda û wek şûrekî li min da. Got ew ê ku bêderd be tim û tim wê ehmeq be. Tim û tim wê ehmeq be. Jîr carek dişewite, ehmeq tim dişewite. Ê ku derewa bike her xwe eşkere dike. Ji xwe mêrkê derewîn carek di xwe firavîn. Kurê min haş xwe hebe, ti jî ne yek ji wan be. Min got na dapîra baş. Ez nakevim rêka şaş. Ji kurê xwe bawer bik û gotinê xwe berdewam bik. Pîrê got hin mirovin min henin, hin bêderd û bêxem in. Ne wekî mirovan in. Haşay wek hovan in. Kar çi ye, xebat çi ye, her çavê wan be çi ye. Divê em bi xîret bin, ne em eşîrperest bin. Ez ezî, nezanî, li mala kurda danî. Xelkê nezan serhişk in, li hember hev wek tûpişk in. Ez çi ya û tu çi ya, golik nabe bê giya. Guh bide gotina dayê, destik tenê deng jê nayê. Bela mirov birçî be û bela namûs li cî be. Ta kengî bêaqilî, bêqerarî dudilî. Dibên beza pisîkê, reva pisîkê, mane dawiya kadînê, kurê min ka tu bêje, dapîra te negêje. Ê neke gotinê mezin a, wê lê bê şaxê bizin a, qiloçê bizin a. Pîrê her got û berdewam kir. Lawo ma ez neheq im, hindik maye ez biteqim, ev kesên bûn bar, nabînin kesên hejar. Ger tu bêje wa hevalo, birayê te birçî ye, dibêje ma ji mir çi ye? Ê yaw bibe alîkar, dibê zê bikim zerar. Ê malê dinyê ji çi re ye, dibê ji xweşiya min re ye. Ey qeda Xwedê bi te keve, bi te û karê te be. Erê rast e zikê têr her car dibêje boş bêr. Ew karê bi minneta nabîne tu cineta. Ka em biçin aliyê din li ser wê babeta jin. Li ser mewdû'ê jinê. Ka em biçin aliyê din li ser wê babeta jin. Hin xwe kirin şêwermend, aqilmend. Ji xwe re derxistin gelek bend. Li ser benda yekê nadin heqê jinê. Û li ser benda diduwan heqê wa bixwin lêdan û li ser benda sisiya dixwin derdê hewiya û li ser benda çar jiyan li wa kirin jar. Ma qey ev edalet e? Keçên 14 salî didin yê 70 salî. Ev jiyan tev kirin next. Kes nabêje ey bêbext lo ev rûmeta jina kes dide bizina cêgo bizin lê pir be wê jin jî xwe lê li ser be. Erê rast e kurê min, dibê Xwedê dasê, tu hindik bide ber dasê, ta tu di nav de nemîne asê. Ket kirê xwe be ta tu ezîzê li ber dilê xelkê be. Ê min got wa dapîra jar, dinya li me bûye êvar, gotinê te şekir in çendî tu bêje xweştir in. Pir xweş e sohbeta te lê zê biçim karê xwe. Got rabe kurê min rabe, gotinê min xelas nabe. Ji bêrê neke emanet, gotinê pîrê bik şîret. Here li nav mileta ji xwe re bigire xweş adeta. Carek li xwe vegerîm, pir û pir ez fikirîm, min got qey pîrê dîn e, lê gotinê wê felsefî ne. Min ji bêr kir êşa xwe û bi wê gotina dapîra xwe û min got, mêvanê li ber derî mîr e û dema rûdinê esîr e û dema diçe qereçî ye. Piştî min xatirê xwe xwest û min nivîsand ev helbest. Û spas. Baş e.